شەڕ و پەفچوون دناوبەرە ئارتێشا تورکیا و پەکەکەدا بەردەوامە لێ پەفچوونێن vê carê cudane ji yên bûrî bêsedema pirbûna teqînan lê bajar û bajarokên Bakurê Kurdistanê herçende beriya nehaw bê taybetî piştî destpêkirina şer û pêkdadanên meha Temmûza sala derbas bûyî. Pekekê şer jê çiya û derdora bajaran bire navenda bajaran lê heyameke diger şer û pevçûnan de teqîn jî zêde bûne. Ew teqînên got pekeke lê bajarên Bakur encam dida. Hêzên artêşê û carna jî hêzên polîs û bingehên polîs dige armanc. Di wê çarçoveyê de û di heyama kêmtir ji 15 rojên derbas bûyî. Du teqînên mezin li Amed çêbûn. Goyek ji wan bû sedema kuştina 8 leşkeran û birîndar bûne hejmarek din. Teqîna duwem jî got lê bingeheke artêşa Tirkiyeyê li Amed çêbû. Tê de hejmarek leşker hatin kuştin û 47 kesên din jî birîndar bûn ji bilî dehan teqînên biçûk. Di gel vê pêşhata nû de şer lê navenda bajaran jî berdewam e û hêzên parastina gel hapeke jî ragihand lê parêzgeha Mêrdîn bê sedema bombeke şandî û pevçûnên çend rojên derbas bûyî 6 leşker hatin kuştin û du gerîla jî lê Mûşê şehîd bûne. Gerîlayek jî ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve bi dîl hatiye girtin. Di hemberda artêşa Tirkiyeyê ragihand 23 gerîlayên PKK lê navçeyên çiyayên Bakurê Kurdistanê kuştine. Got sê ji wan bê sedema êrişa balafirên Tirkiyeyê bû. Havdem û lê gorî amarên Komeleya Mafê Mirovan a Amedê di heyama sê mehên derbas bûyî de sedema pevçûnan 97 polîs û leşker hatine kuştin û 236 leşker û polîs jî birîndar bûne û 126 endamên yekînên parastina sivîlan şehîd bûne. Sêyên din jî birîndar bûne. Herwiha Komeleyê ew yek jî zerar kir. 15 welatî ji aliyê hêzên ewlehiyê ve hatine kuştin. 15 din jî birîndar bûne. Havdem bê sedema wan teqînan got pekekê encam dê 5 welatî hatine kuştin û 44 welatiyên din jî birîndar bûne. Di heman demê de qedexeya hatin û çûnê û operasyonên leşkerî lê ser beşek ji bajar û bajarokên Bakurê Kurdistanê berdewam in. Wek bajarokên Nusêbên lê parêzgeha Mêrdîn û navenda bajarê Şernix û navçeya Farqîn a ser bê parêzgeha Amedê. Herwiha di dema dawî de qedexeya derketina derve li her yek ji Gever û Şemziniyan ên ser bê parêzgeha Hekarî lê Bakurê Kurdistanê hat ragihandin.